Doktor Selah Derwêş, Sekreterê Partiya Pêşverû ji Qamişlo li gel min e. Doktor, bi xêr hatî. Min destpêkê hez kir bizanebim hûn ji bo konferansê hatine dawetkirin? Spas kak Dilbixwîn, spas te û silav ji bo te û temaşevanê Rûdawê. Ta êsta dawet ji me re nehatiye, ez dibêm qey dawet ji kesî dir jî nehatiye. Weke tê xuyakirin dawet sibe wê bên belakirin. Dawet ji 50 ehzabî re ne û ji şexsiyata re ne û ji xelkê Sûrî rewşenbîra re ne ji mujtema medenî re ye lê heya niha dawat resmî hînê nehatine belakirin. Hûn agahdarî konferansê ne kek Selah? Yanî hûn zanin wê ecendeya wê çi be, wê komîteyek ji çend kesan were hilbijartin, hûn ê di komîteyê de cih bigirin yan na di dema pêş de? Belê em agadar in konferans ne ji bo munaqeşa mafê Kurd e ya ji bo munaqeşa şanda Kurdî ye. Yanî ev Konferans bes ji bo erêniyê bike li ser wê nirîna hevbeş a Kurdî a hatî danîn. Hûn di nava wê nerînê de hene kek doktor. Yanî ew nerîn hûn agahdarî wê nerînê ne. Hûn tevlî wê nerînê dibin ku hatiye amadekirin. Yanî nerîn çi ye? Nerîn tiştê wê giring wek em zanin. Yanî dewletek nenavendî Mafê miletê Sûrî gişa ji bo tê bê parastin, ji bo pêkhatiye Sûrî giş bi xwe bihisin ku xwedî mafên xwedî heqên ew menatiqê xwe îdare bikin û di hundir wan de Kurd jî a di da yanî a her giring mafê miletê Kurdî jê hatiye stendin di wan Wek di vê qonaxê berê di zemanê Be'es de emlakê wan, erdê wan, seqafeta wan, zimanê wan li wan vegere û mafê netewî ji vî miletê re destûrê de tesbît bibe. Ê giring ev in yanî. Baş e. Hûn heta niha dawetî ji we re nehatî te ji min re got dawetî dema ku hat vexwendin hat hûn ê qebûl bikin hûn ê beşdarî konferansê bibin? Ekîd em ê qebûl bikin û em ê beşdarî konferansê bibin ji ber ev konferans konferansek gelekî Giring e, di qonaxa gelekî hestiyar de tê, divê ku em giş xwe bi ser hev din, piştgiriya wê reş pela ku çêbûyê bikin mafê Kurd, ev kongrens, ev konferans ji bo erêniyê bike. Em ê alîkar bin, em ê herin ji bo ku em jî alîkar bin ji bo erêniya vê nerînê. Belê. Û ev jî derfetek baş hatiye, divê em giş xwe li dora wê bidin hev. û em li vî konferansî bi xwedî derkevin û wek dibêje li hevbeşiya daxwaza Kurd jî bi xwedî derkevin. Doktor tiştekî din dibe ku meselen sibê şandek were amadekirin ew şand wê tenê ji ENKSê û PYNKê be yan jî wê li derveyî wan jî aliyên siyasî tê de cih bigirin. Meselen hûn ne di nava ENKSê de ne ne jî di nava PYNKê de ne, Partiya Pêşverû. Dibe ku hûn di nava şandê de cih bigirin? Ev tişt ji we hatiye xwestin? Kak Dilbixwîn, ta êsta ji me nehatiye xwestin lê wek Îtîfaqa wan wek îtîfaqa her du aliya yanî wê hindek ji ENKS'ê bin, hindek ji PYD'ê bin û belkî yek du du ji musteqilîna wê PYD'ê teyîn bike û yek du du ji musteqilîna wê ENKS'ê teyîn bike. Di wê wextê de ême em di nav de bin, ne di nav de bin berê jî me nerîna xwe li ser telefizyona Rûdaw gotiye. Em alîkar in, em piştgir in. Mada ev pel daxwazê miletê Kurd datîne û di ber miletê Kurd de re ne di ber hizbekê tenê de re. Yanî em ev ev şand wexta here wê bi navê Kurd here. Em ê giş. Bi wek vê piştgiriyayê bikin. Şanda girayê ji vê pelkê û her berevaniyê di ber vî mafî bike, em xwe di wê şandê dibînin, em tê de bin ne tê de bin. Ebeden em ne gelek problêm li cem me, em di şandê de bin jî em ê berevaniyê bikin û em ne di şandê de bin jî ew şand wê berevaniyê di ber me tevdar bike. Aha, şand Li gor agahdariyên te we ji çend kesan pêk were? Wallahi li gor agahdariyê me taban ne ne muakede ez dibêjim li dor neh kesayî. Belê. Wê neh kes bin. Aha, gelekî spas Doktor Selah Derwêş, Sekreterê Partiya Pêşverû ji bajarê Qamişlo. Spas, saet xweş. Xweştir.